Donald Trumpê Serokê Emrîka li gor nûçeya bilez niha herî dawî gotiye ku li ser şerê Îranê gotiye welatê xwe ku Emrîka bi rêya Kurdan çekî bi xwepşanderan tinêrîtin lê wekî ew dibêjîtin Kurdan ew çek bi xwe birin. Ev axiftina Serokê Emrîka Donald Trump e ku ji bo Fox News axiftiye wî got ku Me çekekê zêde bo hinartin, mebesta wî li vê rê xwepşanderên Îranê ne. Ew çekane bi rêya Kurdan hatine hinartin ew dibêjîtin. Donald Trumpê Serokê Emrîka got ew bi nerîna wî Kurdan çek bi xwe birîne. Serokê Emrîka hişdariyeka tund da serkirdayetiya Îranê û ragihandiye ku eger Tehran bi lez rêkkeftinê îmza neket dê bijardeya serbazî ya yek car ya tund girîte ber destê xwe. Donald Trumpê Serokê Emrîka gotiye eger Îran bi lez rêkkeftinê neket ez hizir tu wê çendê da dikem ku her tiştekî bi teqînîtin destî bi ser naftê jî da bigirîtin. Tekez kiriye ku armancên bihêt yên wan a wêrankirina piran in li gel wêzgehên beremînana kehrebê li seranserî ewî welatî de heta ku Îran bi timametî ji kar bihête xistin. Ev axiftinên Serokê Emrîka Donald Trump piştî wê yekê tên ku Donald Trumpê Serokê Emrîka behsa serkutkirina tund ya xwepşandanan ji aliyê Tehranê vekiriye. Ew dibêjîtin ev xwepşandanên ku hatîne kirin Desthilata Îranê bûye sedema kuştina 45,000 kesên sivîl di nav Îranê bi xwe de. Sereray evan hêrişên Donald Trump yê Serokê Emrîka lê yê geşbîne jî diyar e bo çareseriya diplomasî. Ew dibêjîtin bi nerîna wî dişên heta ku sibe ku sibehî dawî muhlete şeşî çar e bigihine rêkkeftinê. Serokê Emrîka aşkira kiriye ku Washington lêborîna wî berpirsê Îranî yan jî lêburdin ji bo daye ku heta nûke mijîlî danûstandinan e heta ku bişên bi bêtirs diyar e li tîrorkirin yan jî bi armancgirtinê berdewam bin di gotûbêjan de. Di beşeka dî axiftinê Donald Trumpê Serokê Emrîka de behsê wê yekê hatiye kirin ku Operasyoneke zîrekane, azayane hatiye kirin bo rizgarkirina ewî balafirvanê Emrîkî ku balafira wî li nav çeyên çiya yên Îranê yên bi zehmet de hat bo êxistin. Donald Trumpî gotiye ev serkeftina servazî wisa kiriye ku aliyê Îranê cidîtir biçîte ser mêza gotûbêjan rêya diplomasiyetê bigirîte ber xwe. Donald Trumpê Serokê Emrîka tekez kiriye ku armanca serekî ya wan a parastina abûra Emrîkayê ye û înana xarê ya bihayê sotemeniyê. Gotiye her dema ku hez biket ku êdî Tehran ya cidî metirsiyeka cidî êdî nîne bo ser asayîşa cîhanê û dê Tengava Hormuzê veket wê gavê Dê hêzên Emrîka xwe vekişînin, xwe seheb bikin. Ev e du mahêk axiftin lê diwan ya Donald Trumpê Serokê Emrîka ye. Ewî li gel Fox News axiftiye. Hinek lêdwanên cuda cuda dayne ji bo Fox News. Beriya nûke jî diyar e di nava Truth Social de hêrişên tund li Îranê kiribûn. Beriya nûke me wiha we got ka çawa daxwaz ke zîka Tengava Hormuz bihête vekirin. Ewî di nav postê xwe de Truth Social de bi rastî jî bi dijûn axiftiye ev care. Hinek tûna dengê xwe tundtir kiriye. Ew dibêjîtin divêt ew ê tengavê vekin eger ne dê rewşek ya wisa bihête çêkirin ku di nav dozexê de bijîn, di nav cehenemê de dijîn. Di nava nivîsîna xwe de Donald Trumpê Serokê Emrîka roja Sêşembiyê bi roja ji navbirina wêzgehên kehrebê li gel piran bi nav diketin. Dibêjîtin roja Sêşembê roja wêzgeha û piran e û di her duka ji nav bet. Ewî behsa rizgarkirina efserî jî kiriye beriya nûke gotiye ku me efserekê balafira F-15 ji çiyayên Îranê rizgar kiriye û artêşa Îranê pejmareka zêde bi tundî lê digeriyan. Îran geleka nizîk bû ji dîtina ewî efserê me. Yanî ew jî nizîk dibûn lê me efserê xwe li roja ruhin rizgar kir. Got ku em heft saetan li esmanê Îranê mayn yanî digeriyan li esmanî. Ev e jî nimayişeka ecîb ya azayiyane û ya dahênerane. Û zîrekatiya hemiyan bûye. Ew dibêjîtin ku saet 20 yan jî heştî şevê bi dema Hewlêrê roja duşembiyê. Dê li Koşka Spî li Oval Office axivîtin. Got Xwedê serbazên me yên mezin biparêje biparêze. Ewî gotiye jî ku ser roja sêşembiyê roja wêzgehên kehrebê û pirand bî dê bihêne ji nav birin. Eger tengava Hurmizê venekin dê rewşeke wisa li Îranê çêket ku çênebûye, rawestin li bendê bin ka dê çi çêbît. Dê wisa bikin ku wisa ku li dûzexê bijîn. Donald Trump ev care navê Xwedê weke God nayînît lê ew wişeya Allah di nava vê posta xwe de nivîsiye û gotiye spas ji bo Xwedê yanî Allah.